Ev astengî bo çûn û hatina welatiyan êdî çêdibe piştî girtina derî û qedexe dibe, ne kes dikare bê û ne jî biçe. Lê ev derî ne tenê deriyeke ji bo seredanê yan ji bo rewşên mirovî û nexweşiyan, deriyekî bazirganî ye. Ji roja pêncşemê liv û tevgera bazirganî jî li deriyê Sêmalka Pêşabûrê rawestiyaye. Dixwazim hinekî behsa wan kelûpelan bikim, ewên ku têne hawerdekirin û hinardekirin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ev derî, deriyê Pêşabûr Sêmalka ji sala 2013 ve di meha Çileyê de şeşê mehê bi biryareke Serok Barzanî hate vekirin. Destpêkê weke deriyekî bo rewşê mirovî bû lê tişta piştre hate berfirehkirin û bû deriyekî aborî û bazirganî jî. Gelek kelûpel hene ku ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Ji wan kelûpelan ewên make-upê û ciwaniyê ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin her wiha kompûter li gel televîzyonan, mobayl, beradeyan jî sarinca avsarker derbas dibe li gel cilşo. Ev ji kelûpelên serekiyên ku bi elektrîkê kar dikin û derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Wekî din hinek kelûpelên din jî hene. Ew jî keblin, pêlav, cil û berg jî derbas dibin, sondeyan jî xertûm, borî. Evana zêdetir ji bo avahîsaziyê têne bikaranîn. Ew keresteyên ku di avahîsaziyê de têne bikaranîn, di avakirina mala de tê bikaranîn, ji xwe piraniya wan ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Ji wan jî ku em behs bikin piştre hestine em ê bên ser wê mijarê. Lê berî wê em behsa xwarinê jî bikin. Keresteyên serekî yên xwarinê yên sifreya rojane ya xelkê ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Weke çi? Reçel, ava bacanaye, çayê ji yanî keresteyên xwarinê yên serekî li gel birincê ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Wekî din Alumînyum yek ji wan madeyên serekî ku ji bo dirustkirina xaniyan û kompaniyan tê bikaranîn derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Niha ev hemî rawestiyaye. Ev dema heftiyekê hemî rawestiyaye ti kelûpelek ji vana derbasî Rojavayê Kurdistanê nebûye. Wekî din çi jî heye ku derbas dibe? Rûnê otomobîlan yan jî zeyta otomobîlan ew herî zêde ji Başûrê Kurdistanê niha derbas dibe û bi dolar jî derbas dibe. Her wiha boyax e, derî, isfenc li gel refikên ku di dukanan de, di markêtan de tê bikaranîn ew jî ji vê derê diçin Rojavayê Kurdistanê. Ji keresteyên xwarinê dixwazim bêjim ewên ku ji Rojavayê Kurdistanê têne şandin bo Başûrê Kurdistanê çi ne herî serekî zeytûn in û zeyta zeytûna ev ji Rojavayê Kurdistanê tê şandin ji bo Başûrê Kurdistanê. Li gel penêre her wiha pez herî zêde ku tê şandin ji Rojava bo Başûrê Kurdistanê û golik jî bi heman awayî. Ev jî hiştiye ku li Rojavayê Kurdistanê ev dema heftiyekê ye ku nirxê ajelan daketiye. Piştî girtina deriyê sînorî yekser hema bi rojekê nirxê ajelan li bazarên Rojavayê Kurdistanê daketiye û bandoreke rasterast li ser vê yekê kiriye. Niha ev hemû bazirganî rawestiyaye li deriyê Sêmalka Pêşebûrê.